billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Qalallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Sadakallahul azim ve bellagana Resuluhul kerim. Gelek birayê ezîz, Xwedayê Ezze we Cel di Quranê Kerîme de di vê ayetê de ku mealê wî em jê fehm dikin wiha dibêje, Hûn mêl nedin bal wan kesê ku zulmê dikin. Ew kesê ku zulmê dikin bira dilê we terefê wan nebe, meyla we ber wan ba nebe. Lewra zulm Xwedayê Teala ser bitûn û mexlûqa bîlahasen însana û heram kiriye, mislimana heram kiriye. Derheq vê de em dinihêrin ku tarîxê pêşiya me meselê ku em jê ibretê hildin ew mesele hene. Wekî mînanî mesela Rostemê kurê Zal û Esfendiyar. Esfendiyar kafirekî menşûr bû, kafirekî zor bû. Rostemê Zal Misliman diçine qarşî hev, dikevine herbê, muharebetiyê û herbê dikin. We Rostemê Zal bi Esfendiyar nikare. Qederekî ku dikevine herbê we yara hildide, pey wê re êvarê ku Rostemê Zal tê, Zalê bavê xwe re dibêje kî bavo heqê xwe helal bike, sivê ez ê şehîd bikevim, We ez vî kafirê hanê nikarim, min yara hildaye. Zalê bavê Rostem dibêje kurê min te ji min şiwirî, belê bawo ez divê te dişiwirim, ez bi vî kafirê hanê nikarim. Öyleyse kurê min filan adeyê filan yêrê te nas dikî, belê bawo ez nas dikim. Li wê derê darek hêşîn bîye, belê bawo darek hêşîn bîye. Here wê darê û çilpiyê wê darê jêke min rabîne. Rostemê Zal diçe çilpiyê wê darê, heqîqeten wê adê da dare kêşîn biye, çilpiyê wê darê jê dike, hildedîne. Bawo divê ez ê ça bikim, divê tê evî çilpiyê hanê herî tixê oq da û çû qarşî vê kafirê hanê ku zalim tê bavê jî oq olaraq tê bavê jî bira ew kafir bi îzna Xwedê yê bê kuştin. Divê babo ez bi oqê demir û rima pê nikarim, Ser wî kafirî û ça ku terîfa me niha em dibêjin çelîk yêlek gi ser kisk kincê zirxlî ser in ka eva çilpîhanê yê ça pê bikar ve. Kurê min divê te ji min şiwirî min jî te ra got. We Rostem dîne ewî çilpiyê dixe oxta diçe qarşî Esfendiyar, Esfendiyar sivetirê tê qarşî wî û pê dikene divê Rostem tê bi vê çilpiyê min bikujî belê divê bi îzna Xwedê ez ê te bikujim. We Bismillah dibêje, ewê oqê dixe hundirê kevanê ça davêje, we çavê Esfendiyar dikeve pişt qafî wê re derdikeve, Esfendiyar jor de tê xarê û dimire we tê kuştin. Pey wê re Rostem dizvire tê cem zalê bavê xwe dêvê bavo hikaya vê çi ye, mesela vê çi ye, min pê nikaribû feqet eva çilpîhanê û qolaraq min eva avît li ewa kafirê mezin erdê xist. Divê kurê min ev kafirê hanê zalim bû, bi vê çilpiyê hanê ku ew dar hanê ku wê adeyê hîşîn biye çilpîk bû, bi wê çilpiyê çavê zarokekî her çavê zarokê derxist we ewa zaroka destê xwe da wî çilpiyê hilda wê derê çikand, bi riwayetekî divê min ewa dara ewa çilpiya wira çikand, ew Esfendiyar bi vê çilpiyê zulm kir ve bi vê çilpiyê jî ku hate kuştin. Gelek birayê ezîz, zulm zehf zor e, însan çi bike yê bê pêşiya wî, öyleyse em xwe ji zulmê biparêzin, ew kesê ku zulmê jî dike em bal wan ba mêl nedin we yardima mezlûmê bikin we teref mezlûmê bibin. Xwedayê Teala ji we teva razî be. Hûn bibînin xêr selamet. Ev vîdeo hanê ji boy xatirê şêxê min Seydayê Mela Ubeydullah me kişand dewamlî ewa vîdeoha dikişîne me jî ewa kişand me ra dua bikin bibînin xêr û xaşî da. Xwedê xêra te mezke ez xulamê te me şêxê me. Şêx Mihyedîn Arwasî Arwasîya ye em xulamê wî ne xulamê cedê wî ne. Ser seran ser çavan.